پشتی چەندین دەمژمێرانش دیارکردنا ئەنجامên هەڵبژاردنên پەرلەمانە عێراقê کۆمسیۆنا باڵایە مافê مرۆڤان لە عێراقê پرێس کۆنفرانسێک سەپارات بدەهان پێشێلکاری و بنبێکاری گرێدان هەندێک ji zêdegaviyan dibe dûrketina hindek kandîdan û sezadana hindek lîstan. Em dişopînin û lezê nakin. Çavereyê encamên komîsyona bilind a hilbijartinan. Bo wê raporta me hinardî. Her wiha ev prês konferanse egereke bo hemûkimkirin û rêzgirtina mafê mirovan. Li dirêjiya vê prês konferansê de Komîsyona Balaya Mafê Mirovan basî binbêkkariyan part û qewarên siyasî û komîsyona hilbijardinan kirin û amaje bi amêrên dengdan û lawaziya beşdarbûnan û karên sexteyî kirin. Findûfêl bi dengan hatiye kirin bi taybet yên hêzên ser bi Wezareta Berrevaniya Iraqê ve û gefeya birîna mûçeyan li wan hat kirin. Herwasa têkçûna amirên dengdanê û guhartina hineka ciwan. Ev bû sedemê destkariyê di hejmartina dengan de. Dîsan hejmareka mezina hêzên ewlehiyê deng nedan ji ber ku kartên wan nehatibûn nûjenkirin. Li ber siva pirsyarekê dengê Amerîka Serokê Komîsyona Balaya Mafê Mirovan çendîn xal derbareyî girêdana vê prês konferansê aşkira kir. وبعض الخروقات قد تستوجب استبعاد مرشحين. هناك بن بيكرن دي بربجيران بدورخنو هناك دي قوارين سياسي بخن بربرسياريان وان راسي جزايان بكن ام دشوبينو ام نالزينن ام لبندا برسفا كومسيونا هالبجارتنان لسر راپورتا كو دي جوان را بيشاندن و دي رولاوي پشتگیریا مافی مروف به. هەڵبژاردن بداوی هات و کۆمسیۆنا باڵایە هەڵبژاردنان jî perên degdanê werpêçan lêlî wan binbêkariyan eger hene havkêşên hilbijardinên bênegorîn an jî werbêjin kariş dest derkeft wil rojên dahatî jî bersiva van pirsyaran hêne dan. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.